Navê min Mecdûlî Zênû ye. Em wek Hêva Sûrî Kurdî em niha li hundirê kampa Serdem in wek tê xuyan. Ev demên paşê hûn wek dizanin em nêzî du sal nîva koçberî hundirî Şehba bîne. Di hundirî Şehba de di hundirî kampa Serdem de zaroka di bin kampa de xwendinê xwe ew dikirin. Bes ji ber vê yekê jî xwendin di hundirî binî kampa de zehmetîkî herî mezin bî. Ji vistanê sar bû ji avînê pirî germ bû. Fikr û fikrê zaroka gî belav dibû ji dest sarbûnê ji dest germbûnê yanî xwendinek we baş ez eger yekê bikirana nikanî bikirana. Ji ber wê yekê jî wek Hêva Sûrî Kurdî me pêwîstî dî em mebnekî ji zaroka re bigirin me pêwîstî di hundirî nixta serdem de dî. Teban bi tensîq bi KPJ re me wek destek da KPJ me nêzî 20 oda li hundirî kampê de 20 oda me girtin ka hevalê me yekî tê de karmendî tê de dişixulin kar dikin. Nêzî 650 zarok ji sefa yeka heya şeşa ê dibistan di vê dibistanê de bixwînin. Bi rastî yanî heva jî tê kêfxweşîkî ji bo zaroka jî zarok de bibînin dibistanekî xwe wek dibistanê xelkê heye bêtir ji bo xwendinê yanî pêwîstî zaroka ji bo xwendinê heye. Em ji ber vê yekê jî em ê spasiya her karmendekî di vir de kar dike xebat dike ji bo pêşketinê zaroka ji bo xwendinê û wekî pêşketinê mamosta û di hundirê kampê de dibin alîkar bi zaroka re û dixwazin zarokê xwe ji roj rojê bi pêş kevin. Lê ema der hewl derfetî mezin di dest me de tune bî em zêde jî mebne mezin bikin û ew bikin ji bo zaroka. Lê hak erkê li ser milê me wek Hêva Sûrî Kurdî em ê bi vê tiştna rabin. Em ê bi destek bin bi zarokê xwe re zarokê Efrînê ê koçber ê dilbihêş û dilbirîn ji bo xwendinê xwe bikin û hînkî wek zarokê di xelkê bibin. Tabî em çi qad den dikin jî wek Munezema Hêva Sûrî Kurdî em ban hemî munezemata jî dikin em dibên ji me re bi destek bin ji bo zaroka ji bo koçberê Efrînê lê mixabin heya niha ti munezemetên navnetewî bi me re nebîn alîkar.